Sînatorekî Emerîkî dibêje êrîşa li ser Firokxana Silêmanî ku gef bû li ser endamên leşkerê Emerîkî jî ne cihê qebûlê ye. Îro salvegera bîstê ya rûxandina rejîma Sedam Hisên e li Iraqê. Û reng vedanên cuda cuda hene li hember tohmetbarkirina serokê berê yê Amerîka Donald Trump. Dem baş bi xêr hatin bernameya Kurd Connection ji Dengê Amerîka li Washington. Chris Van Hollen sînatorê navdarê Amerîkî û endamê Demokratê Komîteya Peywendiyên Derve got êrîşa li nêzîk Firokxana Silêmaniyê gev bû li ser endamên leşkerê Amerîkî û li ser hêzên Sûriyeya Demokrat û Jeneral Mezlûm Ebdî hevbendê şerê dijî Komela Dewleta Îslamî, daiş. Sînator Van Hollen got jî ev nahêt qebûlkirin, divêt lêkolîneka rast û dirust were kirin û berpirsyarên wê êrîşê jî werin berpirsyarkirin. Daxuyaniya sînatorê Emrîkî bersiv bû ji bo peyamê rojnameya Wall Street Journal sebaret wê êrîşa eyn li ser firokxana Silêmaniyê. Rawêjkarê Asayîşa Niştîmaniya Iraqê Qasim El Arecî digel desteyeka bilinda ewlehiyê seredana bajarê Silêmaniyê kirin ji bo lêkolîna li ser êrîşa li ser firokxana nêvneteweyî ya Silêmaniyê. El Arecî digel karbidestên ewlehiyê civiya û li seredana firokxanê jî kir li demê ku Serokatiya Komara Iraqê dibêje ew êrîş destdirêjiyeka aşkera bû li ser Iraqê û serweriya wê. Û wî daxwaz ji Tirkiya kir heta ku lêkolîna fermî eşkere ya eşkere rabigehîne. Daxuyanî dibêje divêtin Enqerê tîrora li dijî Iraqiyan rawestîne. Di daxuyaniya Serokatiya Iraqê de hatiye divêt Enqere şerên xwe li ser erdê Iraqê rawestîne. Çi yasa nînin rewayiyê bide Tirkiya welatiyên sivîlên Iraqê bitirsîne bi biyanûya şerê Neyarên xwe. Lê karbidestên Wezareta Berevaniya Tirkiya dibêjin wan çi agahdarî li ser rûydaneke wesa nînin. Qumandarê hêzên sereke yên ku Amerîka piştevaniya wan dike li Sûriya bibû armanca êrîşa ku Serokatiya Iraqê dibêje êrîşa Tirkiya bû li ser Firokxana Nêvneteweyî ya Silêmaniyê. Hêzên Sûriya Demokrat duhî şembûyê gotin ku qumandarê wan Mezlûm Ebdî li firokxanê bû li demê êrîşê lê wan zanyarî nedan heta ku ew bi silametî gihaye cihê xwe. Amerîka çi bersiv hene ji bo vê êrîşa ku li ser firokxana Silêmanî hat kirin bi taybet jî ku ew dibêjin leşkerên Amerîkî yan endamên leşkerên Amerîkî li wir bûn li demê êrîşê. Sîrwan çi pêdaçûn te kiriya li ser vêna ji bilî ku ew ragihandina sînator Van Hollen me bihîstî? Belê Dexîl, li gor yanî Wall Street Journal û rojnameya yan malpera El Monitor hinek karbidestên artêşa Amerîkî yên Pentagon jî behsa wê yekê kirin, êrîş piştrast kirin û gotine sê karbidestên leşkerî yên Amerîkî yên di çarçoweya koalisyona dijî DAIŞ li wir bûn di dema êrîşê de lê Ti kesî ziyan nedîtine. Ev axaftin him ji aliyê Pentagonê hatiye piştrastkirin bêyî ku kes navê xwe eşkere bike û him jî ji aliyê Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîkî. Ji pêvî wê heta niha tiştek ti daxuyanek fermî ne ji aliyê Koşka Spî û ne jî ji aliyê Wezareta Derve nehatiye kirin. Tenê wek te destpêka vê bultenê jî digot ew daxuyaniya sînatorekî Amerîkî. Bes me hewl dane ku em bersiva Amerîkiyan bizanin bi taybet jî enda hinek endamên kongresî ku me peywendîn wan hene. Belê Dexîl min peywendî li gel du sê endamên komîteya peywendiyên derve yên sînatoya Amerîkî kirine Bob Menendez û Jim Risch û hinekên kesên din. Helbet dema ku bersiv bide em ê wê jî bînin pêş bînerên Dengê Amerîka. Ji pêvî wê jî me pêwendî bi Wezareta Derve kiriye. Em hêvîdar in ku ew jî di demeke nêzîk de bersivê bidin. Lê babet hestiyar e ji ber ku aliyên din yê ku berguman li ber gumanê Tirkiyê ye. Heta niha Tirkiyê ti daxuyanî di vê yekê nedan ji ber wilo Amerîka belkî li hêviya helwesta Tirkiyê berî ku ew helwesteke fermî bide. Yanî em dizanin Amerîka zû zû bersiva tiştê wisa nade bi taybet jî rûdanin ku li di Iraqê de çêdibin û heta gelek cihên dî jî li Sûriya jî lê dibînin bo nimûne bersiva êrîşên Îranê li Hewlêrê zû zû dide. Yanî eger eger hat û bo nimûne em wekû pêşbîniya hindê bikin ku Tirkiya înkar kir ku wê dest hebûye di wê êrîşê de. Yanî ji xwe Tirk bi awayekî ne fermî dibêjin li gor Wall Street Journal niha karbidestekî Wezareta Berevaniya Tirkiyeyê gotiye me ti pêwendî me em ne agahdar û me ti pêwendî bi wê êrîşê tune ye. Lê her kes dizane ku êrîşên ji vî rengî him li Sûriyê û him li Herêma Kurdistanê ji aliyê Tirkiyeyê ve pêk tên. Ev yek hat dexîl em wekû em tev dizanin Tenê du sê rojan piştî ku hikûmeta Tirkiyê biryar da ku êdî ezmanên xwe nî herêmî li hember firokên ku diçin Herêma Kurdistanê bi taybet Firokxaneya Silêmaniyê bigirin. Ji ber lo gelek dibêjin guman li wê yekê bi taybet ku armanc Rêberê Giştî yê yan Komandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bû. Helbete berî çend rojan wekî te gotî ku Tirkiye biryar daye firînên xwe yên sivîl helbet ji bo Firokxana Silêmaniyê ragire lê dîsan digel hindê jî berî deh çend heftiyan rûdaneka helîkopterekê çêbû ku ket xwarê hat gotin û piştrast kirin ku hinek hêzên dije tîrorê bûn ku li ji Rojava li bakurê Rojhilata Sûriyê bi wan firokan gerek bû veguhêzin Silêmaniyê ji bo rahênanê. Yanî ev ev ne ev in ku biyanûyê di destê Tirkiya de ku wesa diyar bike ku Yekîtî hevkariyê bi PKK'ê re dike. Û ji wê rojê de jî Tirkiye bi awayekî eşkerî rexne dike. Helbet gazinê Tirkiye ji Amerîka ew bû ku Hêzên Sûriya Demokratîk helbet ku Tirkiye wekû beşek ji Partiya Karkerên Kurdistanê dijmêre, wê yekê dibêje ku evana alavên yan ew jêderên ku li ber destê koalisyonê bi kar tînin ji bo çalakiyên xwe yên dijî Tirkiyê him Amerîka û him jî Hêzên Sûriya Demokratîk vê yekê red dikin lê ji ew bûyera ketina helîkopt wan herdu helîkopteran li Herêma Kurdistanê berî çend hefteya Tirkiyê bi awayekî eşkere dibêje çênabe ev yek berdewam be û niha êdî bihaneyeke fermî di destê Enqera de heye. Helbet hikûmeta navendî ya Iraqê vê carê gelkî gelkî bi tundî hatiye ser xetê û weke çawa dibêjin ku neraziye ji wê êrîşa ku li Silêmaniyê çêbûyî. Berî ku em dizanîn berdewam Tirkiye tê nav sinûrê Iraqê êrîşa dike lê di vê carê gelkî gelkî weke çawa dibêjin bi cidî wergirtiye. Ji ber ku dexîl min bere xwedayê şiroveyên şirovekarên Iraqî jî vê yekê dibêjin. Çima vê carê bi tundî rexne dikin? Ji ber ku armanca vê êrîşên cihekî sivîl bû yanî firokxaneyeke sivîlan bû û li navenda bajarê Silêmaniyê bû. Ew deverên ser sînorî ku Tirkiye hergav êrîş dikir yan jî devereke wek Şingalê ku Grûpeke ser bi pkk ve heye. Hikûmeta Iraqê çavê xwe ser digirt. Yanî wek dibêjin ew girîngiya nedaye ji ber ku ew tê digihêje ew aloziyên di navbera her du aliyan de. Lê vê carê ji ber ku navenda êrîşê bingeha wê devereke stratejîk û hestiyar e ji ber wilo hikûmeta Iraqê helwesteke tundtir nîşan dide. Digel hindê jî ku mesela peywendiya digel hêzên dijetîrorê ê herêmê peywendiyên wan bi serpiriştiya Amerîka ne û cihên wan diyar in. Lê dîsan jî mesela her kesek be em rast em dizanin guman li ser Tirkiya ta niha lê her cihek be diviya hizra hindê kiribe ku ev hêzên koalisyona nêvneteweyî ne û bi taybetî serpiriştiya Amerîka ku û ew hêzên xwecihiyên wan wan çi li Sûriya çi li Iraqê jî ji bo şerê tîrorê hev re kar dikin. Îca armanckirina wan yanî diyar e sedemê hindê ku yek hizra hindê bike ka çima ev çi dibe. Taybetî jî eger Sîrwan em gelek şirovekarên ên herêmê dibînin behsê hindê dikin ku meseleke rastexwe girêdayî bi hilbijartinên Tirkiye ve ye ku mesela Şerekî wesa çi be belkî renge di qazanca Erdogan de be di van hilbijartinan de. Ev axaftin niha van roja bi awayekî cidî di medyaya tirkî di rojevê de yê. Bi rastî dibêjin ku dibe ku di dema pêş de yanî ji niha heta 14 Gulanê êrîşek hember hêzên Sûriya Demokratîk li Sûriyê bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk were da ku piştgiriyekê bide Erdogan. Bi taybet niha rapirsîn û anketên li nav Tirkiyê dibêjin Erdogan hema hema 50 sedî ew wek Rikaberê xwe Kiliçdar Kemal yanî Kemal Kiliçdaroglu ye. Ji ber wilo li bihaneyeke ji derve digere li gor ku şirovekar û medyaya tirkî dibêjin. Lê xala din jî dexî li ser pirsa te yekê heta niha tu dizanî Tirkiye jî beşeke ji koalisyona dijî DAIŞ. Lê çi operasyonek ku Hêzên Sûriya Demokratîk tê de beşdar be Tirkiye nêzîkî wê nabe. Ji ber wilo egereke mezin heye ku Tirka nizanîbû eger Tirkiye li dû vê êrîşê nizanîbûn ku di wê şanda Hêzên Sûriya Demokratîk de hinek endamên artêşa Amerîkî jî hene. Dibe ku ev jî sedemek be. Ya reng. Renge ku dîsan ku wan zanîbe ku Mezlûm Ebdî li Silêmaniyê ye û helbet jî wê li firokxanê vegera Rojhilatê Sûriyê. Berhal Sîrwan gelekî spas ji bo pêdaçûnên te em vegerin Silêmaniyê ku xwepêşandanek îro li Silêmaniyê çêbûye li dijî wan karên ku hatîn kirin yan dijî wê êrîşa hatî kirin li ser firokxana navnetewî ya Silêmaniyê. Sinûr Kerîm peyamnêra Dengê Amerîka li wir rasta xwe bi me re ye. Sinûr Xan em kate dibaş. Yanî xwepêşandan diyar e peywendiya digel Sinûrxan jî hate qutkirin. Helbet ji bilî wê ku bilî wê ku xwepêşandanek li Silêmaniyê çêdibitin li dijî wê êrîşa li ser firokxana navnetewî ya Silêmaniyê hatiye kirin em hewl dideyn bîr û baweş yan helwêstî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan jî ji yek Yek ji endamên serkirdeyatî bi zanîn diyar e Sinûrxan vegeriya peywendiyayê baş e Sinûr em katit baş xwepêşandaneke bû we mebestiyan çî bû we dawakarekan yan dawakarî xwepêşandanin çî bû? Sinûr em katit baş diyar e xwepêşandan ew ro bûwe bo diyar e kêşeyek teknîkî heye em ê vegerin cem peyamnêra xwe û em ê vegerin jî hewl bidin ku yek ji serkirdeyatiyên Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bi dest me bikeve ji bo em bizanin helwestê wan çi ye li hember wê êrîşê Sîrwan ez vegerin cem we em dizanin hêzên Sûriya Demokrat jî HSD piştrast dikin ku rêberê wan li wir bû li wî demî lê zû zû negotin niha ew bi eşkereyî dibêjin lê dibêjin ku bi selamet e yanî ev çi peyame ji wan re? Ji wan ku li her deverê li herêmê bin, li hundir Sûriyê bin, ji derveyî Sûriyê bin, rêberên wan dibin armanc. Em ji bîr nekin ku Îlham Ehmed ku bi xwe jî Seroka Cîbicîkarî ya Meclisa Sûriya Demokratîk e, ev jî baskê baskê siyasî yê yê Qesedê ye, ew jî di wê di wê di nav wê şandê de bû. Helbet wê jî ti ziyan di wê êrîşê de nedît. Lê evaya mesajeke ji hemû rêberên Qesedê û Mesedê ku Ew li çi deverê bin dibe ku bibin armancên êrîşên ji vî rengî. Dexîl li ser mesela daxuyaniya te dît te jî bi xwe jî got destpêkê Qesedê got tiştekî wisa tune yî, ti êrîşek wisa tune bû. Dûr vegeriyar û hatin gotin ku na bi rastî Mezlûm Ebdî li wê cihê wê êrîşê bû. Lê heta ku piştrast nekirin ku ew vegeriya Bakur û Rojavayê Sûriyê heta wê çaxê jî Nih êdî bi awayekî eşkere. Ev jî bû cihê şaştiyê li cem gelek rojnamevanan. Belê. Sîrwan pêşbînî tê kirin ku Iraq bi fermî wekû dewletek serbixwe daxwaz ji Netewên Yekgirtî bike ku Tirkiye êdî van rengê êrîşan neke. Eger wan biyanûya pkk be li ser sinûran belkî çavê xwe kî te jî gotî jê bigirin. Lê mesela ku êrîşî cihekî sivîlan bikin û firoxaneyekê renge Iraqî vêna bigehînin Netewên Yekgirtî. Dibe ku ev yek pêk were bi rastî ji ber ku daxuyaniya wan ya herî dawî bi taybet ya serokatiyê tund bû bi rastî ev careke ev carek ev cara pêşiyê ku ez daxuyaniyek wisa hember êrîşên çi yên Tirkiyê çi yên Îranê dibînin. Helbet ji bo Iraqê ji Iraq di rewşeke yanî hikûmeta Iraqê ya navendî di rewşeke hat hatî ketê xorzîkeke teng de ji ber ku ew ji aliyekî di ji tirkar dibêje em xem xemên we yên ewlekariyê tê digihêjin Em tê digihêjin daxwazê we li nav sînorê Iraqê çi ne, lê gava ku hûn tiştekî wisa dikin, em nikarin êdî berevaniya wê bikin ya em nikarin êdî bê helwest bin. Ji ber lo dibe ku Iraq bibe cihekî din vê. Sîrwan spas em herin Qamişlo peyamnêrê Dengê Amerîka Zana Omer niha rasta xwe bi me re ji bo em bizanin ka li wir çi çi dibe. Zana dem baş yanî çi ragihandin ji rayedarên Hesedê ji desthiladaran li wir derketiye li ser wê êrîşa Li Silêmaniyê bûy ku em dizanin qomandarê Hesedê li wî demê li wir bû. Belê dem baş dexîl ji xwe di astekê di gelek ser gelek astan şermezarkirineke tund hate kirin bi taybetî ji ber ku ew armanckirin hat ku fermandarê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mezlûm Ebdê dihat armanckirin ku Li vê derê çi desthilatdarên vê derê çi aliyê din em bêjin heta opozîsyona vê derê bi giştî kolan li ser kesayeta Mezlûm Ebdê dibêjin erê wek kesayetekî nûnertiya xwe dibînin bi taybetî Kurdê Sûriyê. Li aliyekî din jî ji aliyê partiyên siyasî ve, ji aliyê MSD'ê ve, ji aliyê PYD'ê ve, ji aliyê Rêveberiya Xweser ve Bi tundî ew êrîş bi daxuyaniya hatin şermezarkirin û şeveke sax ez karim veya tekez bikim xelkên herêmê li vê derê li kolanê di metirsî de di metirsiyê de bûn ku ziyanek gihiştiye General Mezlûm Ebdî heta ku îro di mesajeke vîdeo de tevî ku berî wê mesajên nivîskî hebûn mesajên li gel. Di destgeheke ragihandinê nêzîkî HSDê heypeyvîneke nivîskî hate weşandin lê xwe diyar bû aya têra rehetiyê nedikir di kolana Kurdên Sûriyê de. Ji ber wê jî îro fermandarê HSDê Mezlûm Ebdê bi xwe di mesajeke vîdeo de daxuyanî da hinekî rehetî hate çêkirin. Lê pirsek din kolana Kurdên Ew di peyamê xwe de ji bilî ji bilî zana. Amerîkî bû. Belê. Zana ji bilî ku peyamê vîdeoyê ku nîşaneke ew bi silamet e, peyamê wî çi tê de hebû? Ji bilî ku tiştê em dibihîsîn ku êrîş bûye û êrîşê ziyan nebûye, ew li Silêmaniyê bû vegeriyaye cihê xwe. Yanî çi tiştê nû peyamê wî de bû? Tiştekî nû di peyama wî zêdî peyamên zêdî daxuyaniyên nivîskî ku berî wê hatin weşandin tune bû. Ew wî tekez kir ku li wê derê bû. A din jî Tekez kir ku ew li gel serbazên Amerîkî û hêzên hevpeymanê her wiha hêzên yên bi ser Silêmaniyê de hêzên antî-teror ew jî amade bûn. Ewî got ev tê armanckirina karê hevpar di navbera koalîsyonê û HSDê û hêzên herêmî de wek ê Iraqê wek hêzên Kurdî li Silêmaniyê li dijî terorê û got eveya binpêkirineke di serweriya Iraqê de bi taybetî û serweriya Kurdê Sûrî li wê derê ew li aliyekî din jî veya tekez kir got Tirkiye li dijî rola Hêzên Sûriyeya Demokratîk e di rola wê nî herêmî bi taybetî di nava Kurdan de bi taybetî jî li Herêma Kurdistana Iraqê berê dixî. Belê ez zana min dixwest ez bizanim yanî ji bilî wana rayedarên Rojava, rayedarên Hesedê Çawa ew êrîş tê geştin û çi peyam jê werdigirin yanî ew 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 çawa tê gehiştin ji vêna yanî pitir ew yanî çawa Tirkiye dixwaze yanî wê bikaribe êrîşa li bike ser wan li her cihekî hebetin heta Amerîkî jî bi wan re bin. Ji xwe ev ne cara yekê ye ku fermandarê Hêzên Sûriyeya Demokratîk an Fermandarên HSDê bi giştî têne armanckirin bi dûrûnên Tirkiyeyê. Beriya niha bi hebûna Amerîkayê jî li bingeha Amerîkî li Hesekê li wê devera ku fermandarê HSDê Mezlûm Ebdê li wê derê li ser karê xwe yê li wê hêzên Amerîkî jî nêzîk bûn û di heman cihî de bûn û hate armanckirin. Niha jî cara duwemîn e ku nêzîkî yanî cihê armanckirî Ku hêzên Sûriya Demokratîk têne armanckirin, serbazên Amerîkî hene. Em dikarin veya jî zêde bikin. Li gundê Teqilbeqelê li nêzîkî bargehên Amerîkî çendîn car hatiye armanckirin. Ji ber wê jî diyar e ku HSD û ev veya hatiye tekezkirin ku helwesteke rişt ji Amerîkayê dixwazin derbarê van armanckirina de. Belê. Zana Omer Peyamê Dengê Amerîka li Qamişlo rastî xwe bi me re bû gelkî spas. Zana em vegerin Silêmaniyê ku em dizanin li wir xwepîşandanek çi bûye lê dijî wê êrîşa li ser Firokxana Silêmaniyê, Firokxana Navneteweyî ya Silêmaniyê hatî kirin. Peyamnêra Dengê Amerîka Sinûr Kerîm ez hêvîdar im vê carê peywendî pê re baş be. Sinûr em katet baş. Xwepîşandaneke çî bû dawakarêka dawakarî xwepîşandan چی داواکاریەکیان هەبوو؟ بەڵێ دەخیل ئەم کاتەتان باش دیارە ئێستا من لە شەقامی سەهۆڵەکەم لە شاری سلێمانی لەم شوێنەی کە من لێی وەستاوم بەر لە چەند کاتژمێرێک ژمارەیەکی زۆر لە هاوڵاتیانی شاری سلێمانی لە چین و توێژە جیاوازەکان چ لە خەڵکانی مەدەنی واتە چالاکوانان کۆمەڵی خەڵکی سەربەخۆ لێرە کۆ ببوونەوە. دیارە بەر لەوەی ئێمە بێینە بەرنامەکە دەستیان بە ڕێپێوان کرد بەرەو باخی گشتی، ڕێپێوانێکی هێمنانەیان بە کۆمەڵێک دروشمەوە دەست پێ کرد. دیارە دروشمەکان تێیدا ئیدانەی هێرشەکانی تورکیا ئەکەن بۆ سەر فڕۆکەخانەی سلێمانی و ئەو هێرشانەش کە لە ڕابردوودا کراونەتە سەر بەشە جیاوازەکان لە هەرێمی کوردستاندا. دروشم هەر لە بەپێی بەیاننامەکەی سەرپەرشتیارانی خۆپیشاندانەکە بێ داوای هەڵوێست لە حکوومەتی عێراقیەکەن واتە پێیان وایە ئەمە سیادەی خاکی عێراقە پێویستە سیادەی خاکی عێراق بپارێزرێ و چیتر ئەم پێشێلکاریانیان بەرامبەر بە هەرێمی کوردستان و خاکی عێراق ئەنجام نەدرێ هاوکات داوا دەکەن هەموو لایەنەکان یەکڕیزی خۆیان بپارێزن لەبەرەوەی کە دەزانین ئەمە بۆتە هۆی ئەوەی کە گرژی لە نێوان بەشێک لە لایەنە سیاسیەکان بە تایبەتیش بە دیاریکراویش یەکێتی و پارتی دروست ببێ و ئەوان دەڵێن دروستبوونی ئەم ئاڵۆزیانە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان و بە دیاریکراویش سلێمانی خزمەت بە هیچ کام لە بەرژەوەندیەکانی لایەنە جیاوازەکان و خەڵکی هەرێمی کوردستانیش ناکات. باشە ئێمە دەزانین حکوومەتی عێراق ئەمجارە زۆر بە توندی ئیدانەی ئەو ئەو ئێریشەی کردووە. بە تایبەتیش لەسەر فڕۆکخانە یان لە نزیک فڕۆکخانە. دەستەیەکی ئاسایشی نیشتیمانیش لە عێراق لە بەغاوە هاتوونە سلێمانی بۆ لێکۆڵینەوە داوای لێکۆڵینەوەیش دەکەن. چی لەوە دەرچووە ئەگەر ئاگاداربی ئاگاداری ئەو کۆبوونەوە بووی؟ بەڵێ دەخیل، ئەمڕۆ من لە سەرۆکی ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانی ئەو پرسیارەم کرد کە دەرئەنجامی یاخود ڕێڕەوە یاساییەکانی ئەو لیژنە و وەفدە ئەمنیەی کە هاتوونەتە هەرێمی کوردستان و دەستیان کردووە بە لێکۆڵینەوە لە هێرشەکەی تورکیا بە کوێ گەشتووە، بە منی ڕاگەیاند لەبەرئەوەی کە ئەوان لە ئێستادا لە قۆناغی لێکۆڵینەوەدان و دەرەنجامی لێکۆڵینەوەکان بۆ چەند ڕۆژێکی تر پێدەچێت ڕابگەیەنرێ. لە هەمان کاتدا لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا وەفدێکی پەرلەمانی هەرێمی کوردستان لە لیژنەی ئەمنی جارێکی تر سەردانی هەرێمی کوردستان ئەکەن بۆ ئەوەی کە لێکۆڵینەوەیەکی وردتر لەسەر ئەم ڕووداوە بکەن کە لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا ڕوویداوە. لە ناو شەقامدا یانی خەڵک دەڵێن کە تورکیا ئەم پەلامارەی کردووە یانش ڕای جیاواز هەیە چونکە ڕای فەرمی تا ڕادەیەک ئەوەیە کە ئەمە کارێکی تورکیا بوو ڕاگەیاندنی سەرۆکایەتی عێراقش بە هەمان شێوە بوو لە ناو خەڵکا چی هەیە؟ دەخیل لە ئاستی شەقام و گشتیدا بە گشتی هاوکۆکبوونێکی سیاسی هەیە، هاوکۆکبوونێکی یەکهەڵوێستی هەیە، واتە بە گشتی هەموو لایەنەکان و چاودێران کۆکن لەسەر ئەوەی کە ئەمە جگە لەوەی کە هێرشێکە هی دەوڵەتی تورکیایە، چونکە بە پێی ئەو ئەزموونەی کە لە ڕابردوودا هەمان بووە، تورکیا ئەمە چەندەمین جارە کە خاکی هەرێمی کوردستان و سیادەی عێراق پێشێلەکا. دیارە ئەوان دەڵێن کە ئەمە نکۆڵی ناکرێت لەوەی کە هێرشەکە لەلایەن تورکیاوە ئەنجام دراوە، هەرچەندە هەندێ لایەن لە سەرەتادا وا ئاماژەیان پێکرد کە پێدەچێت لایەنی تریش بەشداری ئەم هێرشە بن، واتە وڵاتانی ئیقلیمی تریش بەشداری ئەم هێرشە بن کە کراوەتە سەر فڕۆکەخانەی سلێمانی، بەڵام بە دیاریکراوی ئێستا چاوەکان لەسەر دەوڵەتی تورکیایە بەوەی کە ئەو هێرشەکەی ئەنجام داوە. وەکو باسم کرد کۆدەنگێکی گشتی باش هەیە لەسەر قەزیەکە و بە کۆی دەنگ خەڵکی ئێستا لە هەرێمی کوردستان دەڵێن دەبێ کە سنوورێک بۆ هێرشەکانی تورکیا بۆ سەر خاکی هەرێمی کوردستان دابنرێ. تەنیا خاڵ کە بۆتە جێگەی ناکۆکی کە بۆتە نیگەرانی خەڵک خراپبوونی پەیوەندییەکانی یەکێتی و پارتیە کە جارێکی تر چاودێران دەڵێن پەیوەندی ئەو دوو لایەنەی گەیاندەوە خاڵی سفر و پێ ناچێ تەنانەت من ئەمڕۆ لەگەڵ بەرپرسێکی پارتی قسەم کرد دەڵێ بەم نەفەسەی کە ئێستا هەیە پێ ناچێ لە ئایندەیەکی نزیکدا وەک ئەوەی کە دیاری کراوە لە مانگی یانزە هەڵبژاردنەکان بکرێ هەڵبژاردنەکانیش پێ ناچێ ئەنجام بدرێت. سنوور کەریم پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا ڕاستەوخۆ لە سلێمانی لەگەڵمان بوو زۆر زۆر سوپاس. وەکا ئیرۆ بەری 20 ساڵان سەربازین ئەمریکی کەتن ناڤ باژارێ بەغدایێ ئاڵای ئەمریکا لە مەیدانە مەیسەلوون بلند کرون وەکا سەمبولا سەرکەتنێ و گوهەرینە دموکراسی یان گوهەرتنێن دموکراسی دی ئیراقێ دا. وەکا ڤان دەمژمێران لە ڕۆژا نەهی مەها چار نیسانێ سەربازێن ئەمریکی دەربازی ڕەخێ ڕۆژئاڤای ڕووبارێ دجلە بوون و هێزێن مارینز دەربازی ڕەخێ ڕۆژهەڵات بوون بێی کو ڕاستی بەرخوەدانەکە هێزێن لەشکەرێ سەدام حسێن ببن. بە هەزاران عێراقی ژی دەرکەتن سەر جادان ژ بۆ شاهیان ژ بۆ ڕوخاندنا ڕژێما سەدام حسێن و پەیکەری وی ژی وان پێشوازی لە سەربازێن ئەمریکی دکرد. ئەف وێنەی ئون دبینن yên berî 20 salan bûn ku Sedam Husên diçû nav xelkê Iraqê lê çend demjimêran di pê re ew diyar nema û serbazên Emrîkî ketin Bexdayê. Serokê Torê Agahiyên Kurd û Emrîkî li Washington li civînaka Zankoya George Washington berî du rojan got ku wan li bera bîreweriya sedsaliya Peymana Lozanê ya ku Kurdistan da beş kirî li ser çar welatan bi rêveçonekê berev baregayê Netewên Yekgirtî li New Yorkê bikin. Wî got jî ew dê ji Washington heya New Yorkê bi piyan herin ji bo gihandina peyamê ku 50 milyon Kurdan deng di vê rêxistiya cîhanî de nîne. Yehya Berzincî li civînê bû û ev raport amade kiriye. لە زۆر کۆڕ و کۆڕبەندی دنیا باس لە کورد دەکرێت کە هێشتا 50 ملیۆن مرۆڤ نوێنەرێکی لە نەتەوەیەکگرتووەکاندا نییە. لەم کۆڕ و کۆڕبەندەی زانکۆی جۆرج واشنتن لە ئەمریکا، توێژەرەوەیەک کۆمەڵێک نەوەی داهاتووی ئەمریکا بە دۆزی کورد ئاشنا دەکات. 20 بۆ 25 ملیۆن کورد لە تورکیا هەن. تاوەکو ئێستا تورکیا ڕێگەی نەداوە یەک قوتابخانەی سەرەتایی کوردی بۆ منداڵان بکرێتەوە. تەلەفیزیۆنێکی کوردی هەیە کە بە تەواوەتی لەلایەن تورکیاوە جڵەو کراوە. تەلەفیزیۆنەکە بە حیساب کوردییە بەڵام لە ڕاستیدا تورکییە. کورد خۆیان ناتوانن بەرنامەی تێدا بکەن. نەتەوەی کورد لە هەر پارچەیەک بێت وەک مێژووەکەی بریندارە بەدەست ئەو وڵاتانەی کوردی تیا چەوسێنراونەتەوە. یەکێک لە ئامادەبووانی کۆڕەکەی زانکۆی جۆرج واشنتن نوێنەری کوردانی سووریایە لە واشنتن. ئەو باس لە تراژیدیایەک دەکات. بۆ یەکەمین جار بوو لە کۆشکی سپی یادی نەورۆزی سەدوساڵی کوردی بکرێتەوە، منیش میوانی سەرۆک بایدن بووم. لە هەمان چرکەساتدا خێزانێکی چوارکەسی ڕووبەڕووی کوشتن بوونەوە لە شارەکەم عەفرین لە سوریا لەلایەن ئەو چەکدارە سوریانەی کە سەر بە تورکیان، تەنها لەبەر ئەوەی ئەو خێزانە کوردە لەبەردەم خەیمەکەیان ئاگری نەورۆزیان کردبۆوە. ئێمە لەگەڵ ئەو جۆرە عەقڵیاتانە مامەڵە دەکەین. دۆخی کورد لەو پارچانەی تیایدا دەژین لە بارێکی شێواوی دایە، نەک بە تەنها لەلایەن ئەو وڵاتانەوە دەچەوسێنەوە کە کوردیان دابەشکردووە، بەڵکو زۆربەی سیاسیە کوردەکانیش بێبەش نین لەو چەوساندنەوەیە. ئەوەتا هەرێمێکی کوردستانی وەک عێراق لە راپۆرتە ساڵانەیەکەی وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا وەک ئەو ناوچانە ناودێر کراوە کە شکۆی مرۆڤی تیا شکێنراوە. کوردێ مە بە خو لازمە خو تەزە کن، خو خورت کن، ژ دنیێ فێم بکن. من قالا نڤیسکارکی فرانسز کر، دبێ باڵزاک، دبێ دنیا ئێ منە ئەز ژێ فێم دکم. کوردێ مە ژی لازمە ژ دنیایێ فێم بکن، لازمە ژ دنیایێ ئیستیفادە بکن. Îro dibê ez ser navê heft milyar însan diaxifim. Lê nav van heft milyar însanê de 50 milyon Kurd heye. Navê Kurda derbas nabe. Berpirsyarê Kurda Yekîtiya Dewletê de tune ye. بە یادی پەیماننامەی لۆزانیش دەگەنە نەتەوەیەکگرتووەکان. سەد ساڵ berê Kurdistan bû çar perçe. Temmûzê de sed saliya wî ye. Em ê protestoyekê çêkin ji Washington, ji Turba Abraham Lincoln heta Yekîtiya Dewletê, 531 kîlometre, nav 24 roja em ê em ê rê de herin. Em ê xwe me giyand wê rê manifestoya me heye. Em dixwazin Yekîtiya Dewleta dengê Kurda bibîse. بۆ هەر کوردێک مانگی حەوتی هەموو ساڵێک ڕۆژی دابەشکردنی نیشتیمانەکەیەتی بەسەر تورکیا و ئێران و عێراق و سوریادا، بە پێ ڕۆشتنەکەی ئەم توێژەرەوەیە و هاوڕێکانی بەو ئامانجەیە لە نێو نەتەوەیەکگرتووەکان کوردیش دەنگێکی هەبێت. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا، واشنتن. دوێنێ شەممە پۆلیسی ئێران ڕایگەیاند کە دەسەڵاتدارانی ئێران کامێرا لە شوێنە گشتییەکان دادەنێن بۆ ناسینەوە و سزادانی ئەو ژنانەی کە حیجابی زۆرەملێ ڕەچاو ناکەن. ژمارەیەک زۆر لە ژنانی ئێران بەرەنگاری فەرمانی فەرمانەکانی دەسەڵاتدارانی ئێران بوونەتەوە بە فڕێدانی سەرپۆش و حیجاب هاوکاتی دەستپێکردنی خۆپیشاندانی سەرتاسەری کە لە دوای مردنی ژینا ئەمینی لە مانگی نۆدا لە ژێر دەستی پۆلیسی ئاکاردا بە تۆمەتی پێشێلکردنی یاسای حیجاب، هێزە ئەمنییەکان بە توندوتیژی ڕاپەرینەکەیان لەناوبرد. سەرۆکی پۆلیسی ئێران ڕادەگەینێ، بە بەکارهێنانی تەکنۆلۆژیا و ئامێری پێشکەوتوو ئەو کەسەی سەرپێچی یاسا بکات دەناسرێتەوە و ئاگادار دەکرێتەوە، پاشان ئەو کەسە بە بەڵگەنامەکانەوە بە سیستەمی دادوەری دەناسرێنێت بۆ مامەڵەکردن لەگەڵ ئەو پرسەدا. ڕۆژی چوارشەممەی ڕابردوو ڕێبەری باڵای ئێران ڕاگەیاند کە ئەو سنووردارکردنی حکوومەت نییە، بەڵکو بابەتێکی یاسایی و ئاینییە و لادانی حیجابش لە شەریعەتدا حەرامە. لەشکەرê Îsraîlê dibêje li demekî zû îro Yekşemê hêzên wê êrîş kire ser armancan di nav Sûriya de piştî şeş mûşek ji Sûriya beref Îsraîlê hatin avêtin. Îsraîlê got piştî gera duwem a mûşekên Sûrî hêzên wê dest bi bombarankirina wê deverê kir ku mûşek jê hatine avêtin beref Îsraîlê. Îsraîl dîsa dibêje firokên şerî yên Îsraîlî êrîşî armancên leşkerê Sûrî kir, ji wana jî bingehekê Feyleqa Çar û navendê radaran û cihên topxana Sûrî. Ev êrîşên bi mûşekan piştî çend rojan bû ji bilindbûna astê tundûtîjiyan li ser çend berokan hevdemê aloziyan li Orşelîmê û bi serdagirtina cihên pîroz ji aliyê polîsên Îsraîlê ve. Îro li Enqerê Hevkariya Ked û Azadiyê civînek li dar xist û plan û bernameyên xwe yên hilbijartina diyar kirin. Xeyrî wê jî partiyên dî yên siyasî dikevin lîstên wê lîstê û her wesa jî cuda jî dikevin hilbijartina. Peyamnêrê Dengê Amerîka Eyûb Demîr ji Enqerê rastewxwe niha bi me re ye. Eyûb dem baş çi tiştê nû e? Nû heye ji wê civîna îro a Ked û Azadiyê û bernama wan ji bo hilbijartinan. Dexîl rastî êdî Tirkiye kete nav xeta hilbijartinê, civîna ked û azadiyê hate çêkirin. Di vê derê de yanî şeş partî ji xwe cî digirtin. Di nav van partiyan de yek derket, Partiya Ked û ya Kedê ya Tirkiyê. Rastî di vê derê de gava em temaşe dikin, yanî êdî her tişt xeta xwe jî diyar kir. Partiya yanî partiya ku di partiyên ku di vê derê de cî digirin ji vî şûndatir wê lîsteyê xwe radestî YSK'ê bikin. Piştî viya jî ji xwe şiklekî din derkeve. Lê rastî em bêjin di vê îtifaqa ked û azadiyê de tiştekî taybet ew bû ku şeş partî bûn ji vana yek yanî Partiya Ked ya Tirkiyê bi tena serê xwe 52 qadên hilbijartinê de wê beşdar bibe. Di aliyê din de jî Îtifaqa Ked û Azadiyê jî wek pênc partî wê ciyê xwe di nav îtifaqê de bigirin. Dîsa di vê derê de rastî herî dawî îro lîste yanî lîsteyên partiyên siyasî yê herî dawî encam wê derkeve pêş. Çi ye vana? Mesela her partî lîstê xwe amade kiriye teqrîben saet yanî herî dawî saet pênc e wê mecbûr bibin bidin ew ê YSK'yê. YSK piştî wî jî wê di ser vana lêkolîn bike û kî wê bikaribe bibe endam an jî nebe wê encamekê derxîne. Baş e Eyûb yanî demek ne kurt e ji bo ku ew lijneya pêdaçûnê bi ser navên namzedan de bike ku wê ziman û jimarê wan gelek bin. Yanî eniza yasayên taybet hene ku yekî ji wan e bo nimûne red bikin endametiya wan yan yan namzedkirina wan e? Rastî di vê derê de têdî tiştekî hiqûqî ye. Yanî YSK an jî Lijneya Hilbijartinê ya Bilind ew endamê ku digire ser wan lêkolîn dike. Gelo ji vana di warê qanûnî de kî dikare bibe an jî kî nikaribe wê encamekê derxîne. Lê rastî ana lîstê dikarim bêjim ku yê hemû partiyên siyasî diyar bû. Mesela yê HDP'ê de du hevserokên HDP'ê yek Pervîn Buldan wê li Wanê bibe berendam, bibe endam, yê Mîthat Sancar jî wê li Rihayê bibe û gelek endamên din jî hema dikarim bêjim ku diyar bû lê yê vana resmî nînin. Yanî saet pêncan de YSK herî dawî wê lîsteyan bigire wisa diyar e ku piştî pêncan hemû kes wê rengê wî diyar bike. Te gotî ku mesela hinek partî yan jî behsa qadên hilbijartinê kir. Çima li hinek ciha wan namzed nabin bi taybetî jî a Ked û Azadiyê yanî Tifaqa Ked û Azadiyê? Îtifaqa Ked û Azadiyê ji şeş endama pêk dihat. Serê serokatiya vê ya jî ji xwe HDP'ê dikişand. Têdî HDP nakeve nakeve hilbijartinê. Sedema wî jî di ana makezagona Tirkiyê de yanî qanûna destûra bingehîn de girtina HDP'ê heye. Li ber wî jî ew di nav Partiya Çep ya Kesk de beşdar dibe lê evana tevayî nav îtifaqekê de ne. Lê ev îtifaqê de şeş partî hebûn ji vana yek Partiya ya Ked ya Tirkiyê got ku ez ê bi tena serê xwe bikevim. Vê ana pênc partî wê pêkva bikevine vê îtifaqê de. Lê di aliyê din de jî rastî duh civîneka din jî hebû. YSK'yê qura çêkir yani divê lêrê de kîjan partî kîjan sirayê de wê têkeve rêze de têkeve ev diyar kirin. Mesela partiya îtifaqa Komarî xala yani hêz rêza heştemîn de ye. Îtifaqa Ked û Azadiyê nehemîn de ye. Îtifaqa Millet jî hejdehîn de yani rêza hejdehîn de cî digire. Eyûb Demîr Peyamnêrê Dengê Amerîka li Enqerê rastexwe bi me re bû. Gelkî spas Eyûb. Spas xweş. Du mehan piştî erdhejên bi hêz û wêranker li Tirkiye û Sûriyeyê dayîn ku navendê bajarê Mereşê li Tirkiye bû, kardarî li vî bajarî kardariyê li vî bajarî dest pê kiriye ve û digel nêzîkbûna roja hilbijartinên Tirkiyê jî baweriyên cuda hemberî serokê niha Recep Tayyip Erdogan hene lê tûrebûneke giştî jî li hember serederiya hikûmeta wî li demê erdhejê her maye. لە کاتێکدا گلەیی و گازندەیەکی زۆر هەبوو لەبارەی سستی بەدەنگەوەهاتنی حکومەت بۆ زیانلێکەوتووانی بوومەلەرزەکە کە بە گوڕی 7.8 پلە بوو، بەشێکی باشووری ڕۆژهەڵاتی ناوچە شاخاویەکانی تورکیای کاول کرد، بەڵام هەندێک کەس هێشتا باوەڕیان بە ڕەجەب تەیب ئەردۆغانە. بێگومان هەموو کەسێک دەشێت هەڵە بکات، بەڵام گرنگ ئەوەیە کە باشەکان لە خراپەکان زۆرترن. بە بۆچوونی من ئەو کەسەی بە باشترین شێوە مامەڵە لەگەڵ دۆخەکەدای کردووە رەجەب تەیب ئەردوغانە. ئێمە لەوە باشترمان بۆ نەدەکرا. کارێکی ئاسان نەبوو، بوومەلەرزە لە 11 پارێزگای دابوو، بۆیە هەموومان دەشێت هەڵە بکەین، بەڵام بەڕای من ئەو کەسەیە کە باشترین شێوە مامەڵەی لەگەڵ ئەم دۆخەدا کردووە. هاوکات زۆر کەس حکومەت و درەنگ کەوتنی وەڵامدانەوەی حکومەت بۆ خراپترین کارەساتی تورکیا لە سەردەمی مۆدێرندا بە هۆکاری بەرزبوونەوەی قوربانیەکان دەزانن کە تا ئێستاکە 50,000 کەسی تێپەڕاندووە، بەڵام هەندێک کەس ڕایەکی جیاوازیان هەیە. خزمەتێکی باش دەکەن، ئێمە هیچ گلەیەکمان لە حکومەتەکەمان نییە، ئینشەڵا لەوەش باشتر دەبێ، گەلەکەمان دەبێ کەمێک سەبر بگرێ. ئەمەش پێویستی بە سەبر و ئارامی هەیە، هەموو شتێک باش دەبێت. دەنگدانەکانی سەرۆکایەتی و پەرلەمان لە مانگی داهاتوودا بە شێوەیەکی بەرفراوان وەک گرنگترین دەنگدانی مێژووی تورکیا لە دوای سەردەمی عوسمانییەوە سەیر دەکرێت. وا پێدەچوو هەوڵە سستەکانی حکومەت بۆ گەڕان و ڕزگارکردنی زیندووماوانی بوومەلەرزەکە دەرفەتێک بۆ ئۆپۆزسیۆنی یەکگرتوو پێشکەش کات بۆ ئەوەی سوود لەم ناڕەزایەتی وەربگرێت. بە کردەوە هەموو ناوەندی شاری کەهرەمانمەرعەش لە پازارچیک و ئێلبستان نەماون، زەویلەرزەکە بە تەواوەتی ئەوانی لە نەخشەدا سڕیوەتەوە، بۆیە ناتوانین بچین و ئەم کەسانە ببینن و قسەیان لەگەڵدا بکەین سەبارەت بە سیاسەتی پارتەکەمان و ستراتیژی بانگەشەی هەڵبژاردنەکانمان. ئێمە پێمان باشترە بیر لەوە بکەینەوە بچینە لای ئەوان بۆ ئەوەی یارمەتییان بدەین برینەکانیان ساڕێژ ببێتەوە بۆ چارەسەرکردنی کێشەکانیان، ئەوە پلانمانە و ئەوەش دەکەین. سەرباری سەختی بارودۆخی ئابووری و نەهامەتیەکانی دوای بوومەلەرزەکە و ڕەخنەکان، بەڵام هێشتا زیندووماوانی بووملەرزەکە هیوایان بە گۆڕانکاری هەیە. Ülkemiz son لە ماوەی چوار یان پێنج ساڵی ڕابردوودا سەبارەت بە دیموکراسی و مافەکانی مرۆڤ و بەتایبەتی لە ڕووی یاساوە وەک وڵاتێکی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بووین. ڕەخنەگران سەبارەت بە خراپ بەڕێوەبردنی ئابووری و بەکارهێنانی دادگاکان بۆ بێدەنگکردنی ڕەخنەگران و ڕۆژنامەنووسان و میدیاکان و زیندانیکردنی نەیارە سیاسیەکان، حکومەت و دەسەڵاتی ئاکەپە و ئەردۆغان تومەتبار دەکەن. بە گوتەی پزیشکانی دەروونی، ڕزگاربووانی کارەساتی بوومەلەرزەکەی باشووری تورکیا تووشی فشاری توند و خەمۆکی دەبن کە پەیوەندی هەیە بە لەدەستدانی کەسوکاریان و دووبارە سەرهەڵدانەوەی نەخۆشییە دەروونییەکانیان. Psîkiyatrîstê dilxwaz Eralp Türk bi qutiyeke tijî derman û deftereke bo tomarkirina hêstan li herêma erdhêja wêranker digere ku êş û fîkaran hinekî kêm bike. Türk yek ji wan hezaran bû ku çû hawara Antakya. Bajarekê efsûnî ku piştî erdhêjên şeşê Sibatê wek navenda herî xirab ya felaketa Tirkiyê ya serdema nûjen derket holê. Li herêma Antakyayê em du derûnîzan in. Yek ji me li klînîkê kar dike û yê din jî serdana nexweşan dike. Yên ku wesayîta wan tune ye ji ber birînan nikarin bimeşin û yên ku kal û pîr in. Em diçin malên wan yan jî konê lê dimînin. Xebatkara cîvakî Ayşen Yilmaz dibêje ku li ser kesên ku ew dibîne nîşana hemû stresa piştî tramvayê hene. Hinek dibêjin ku pirsgirêkên wan yên xewê û xwarinê hene. Ew pir bihêrs in, êrişkar in. Lewma em ji wan re pêşniyar dikin ku bi doktor re hevdîtin bikin. Hin ji wan nikarin razên, hin ditirsin ku li hundir bimînin û di nava gelekan de jî ji çiyayên ku çavkaniya aramî û bextewariya wan bû, tirseke kûr derketiye holê. Cuma Zobî vê hestê baş dizane. Dema ku kevirên mezin li mala wî ya li qiraxa çiyayê Saturn ketin, ew di xew de bû. Ez êdî tew xevê nakim. Ez demjimêr sêyan de diçim nav nivînan, pêncan an jî şeşan de radibim. Kurê min jî wisa ye. Bi sedema erdhêjê pir caran ji xew radibe û diqîrî. Sevgî Dagli tevahiya enerjiya xwe daye ser pitika xwe ya niha nexweş e ku 15 roj beriya erdhêjê li dineyeke xweştir ji dayika xwe bûbû. Erdhej çêbû hin jî caran çêdibe. Lewma bêguman mirov ditirse. Ez ne bi xwe lê ez bo biçîkê xwe ditirsim û em xembar în. Psîkiyatrîstê 32 salî rojê serdana nêzî 15 kesan dike û dibêje ku ew herî zêde li herêmê sê nexweşiyên derûnî dibînin. En sık gördüğümüz Bertekên stresê yên giran, bertekên xemgîniyê yên pevindahiyan ve girêdayî ne û her wiha. Vejîna nexweşiyên derûnî yên kevn, yên ku bi erdhêjê ji nû ve derketine. Kesên ku ji erdhêjê rizgar bûne xwe spartine qadên bilind yên Antakyaya kevnar. Bi bêdengî êşa malwêraniyê dikişînin ku du meh berê bû sedema kuştina zêdetirî 50,000 kesan. Lê dilxwazên wek Tirk û yên din jî tevî derfetên sînordar hewl didin ku alîkariyê bikin da ku hinek be jî êş, xem û tirsa wan kêm bikin û ji bo avakirina hêviya ser jiyaneke normal piştvaniyê bikin. Ozdem Yasak, Dengê Amerîka. Bernama Heftreng bernama hunerî ya beşê Kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Donald Trump serokê pêşû yê Amerîka li heftê rabirdû de bi 34 tometî tawanbar kira, lewane bi saxtekirdinî tomara بازرگانییەکانی لە شاری نیویۆرک، شاردنەوەی ڕۆلی خۆی لە پێدانی پارە بۆ بێدەنگکردنی ئەکتەرێکی فلیمی سیکسی پێش هەڵبژاردنەکانی ساڵی 2016. پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لە کۆشکی سپی پێداچوونەوەیەک دەکاتن کە چۆن تۆمەتی بەم شێوەیە گومانی نوێ لە ناو کێبڕکی سەرۆکایەتی ساڵی 2024 یشدا دروست دەکات. هەرگیز لە مێژووی ئەمریکادا سەرۆکێکی پێشوو ڕووبەڕووی تۆمەتەکانی تاوانکاری نەبۆتەوە، جگە لەو سەرۆکەی وا ئێستا هەوڵی خولێکی دیکەی سەرۆکایەتی دەدات. ئەوە سوکایەتی کردنە بە وڵاتەکەمان لەو دەمەی جیهان وا گاڵتەمان پێ دەکەن. دانڵد ترەمپ لە ڕۆژانی ڕابردوودا بە ساختەکردن لە تۆماری بازرگانی نیویۆرک تۆمەتبار کرا بۆ ئەوەی ڕۆڵی خۆی لە پێدانی پارە بە خانمە ئەکتەرێکی فلیمی سێکس بۆ دەمکوتکردنی بەر لە هەڵبژاردنی سەرۆکایەتی ساڵی 2016 پەردەپۆش بکات. لە ڕاستیدا ئەوە هەستی بە قوربانیبوون لە دەوری دەخولقێنێ. ئەمە شتێکە کە کۆمارییەکان لەم دوایانەدا کردوویانەتە مۆرکێکی پارتەکەیان و هەروەها مۆرکی ستراتیژی هەڵبژاردنیان. ئەگەر ترامپ ببێتە بەربژاری کۆمارییەکان، پێدەچێت لە مانگی یازدەی ساڵی 2024 دا ڕووبەڕووی سەرۆک بایدن ببێتەوە، هاوشێوەی ساڵی 2020 کە واتای هەواڵێکی خۆش بۆ سەرۆک بایدن لەخۆدەگرێت. جۆ بایدن جۆرە کاندیدێکە کە بەهۆی کەسایەتییەوە ملیۆنەها دەنگ پەیدا ناکات. بایدن ئەو دەنگانە بەدەست دەهێنێت لەبەر ئەوەی بەدیلەکەیان پێ قبوڵ ناکرێت. یەکەم ئامادەبوونی ترەمپ لە دادگا لە مانگی 12 دا دەبێت. ئەگەر ترەمپ بە تاوانبار دەربچێت لەگەڵ ئەوەشدا هەڵبژاردن بباتەوە، ئەوا هیچ شتێک لە دەستووردا نییە کە قەدەغەی بوونی بە سەرۆکی باڵای هێزە چەکدارەکانی وڵات لێ بکات. من نازانم کە ئایا چۆن کەسێک وەک سەرۆکی ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمەریکا کاریگەری دەبێت کاتێک لە زینداندا بێت، بەڵام هیچ شتێک لە دەستووردا نییە کە ڕێگری لە کەسێک بکات ببێتە سەرۆکی ویلایەتە یەکگرتووەکان و لە هەمانکاتدا زیندانی بکرێت. بەڵام هەڵبژاردنەکان تەنها کەسایەتیەکان یەکلایی ناکەنەوە، جگە لە ئابووری، ئەوەی هەتا دێت بۆ سەرۆکی ئێستا بایدن ئەرێنییە. مەسەلەکانی سیاسی و کۆمەڵایەتی کە مشتومڕاوین، ئەوانە پاڵ بە دەنگدەرانی ئەمریکاییەوە دەنێن. پرسەکانی وەک کۆچبەری و تاوان، ئەوانە بۆ کۆمارییەکان زۆر گرنگن و هاندەری بنکەی جەماوەرییانن، یان پرسەکانی وەک یەکسانی کۆمەڵایەتی، مافەکانی زاوزێی ژنان و دیموکراسی، ئەمانە هەموو ئەو پرسانەن کە هاندەری دەنگدەرانی دیموکراتەکانن. ئێمە ئەو پرسانەمان لە میدتێریەمی ساڵی ڕابردوودا بەدی کرد کە هاندەری دەنگدەران بوون، پێشبینی دەکەین ئەم پرسانە لە 2024 یشدا بەدی بکەین. جۆ بایدن بە فەرمی خۆی بۆ کاندیدکردن بۆ دووبارە هەڵبژاردنەوەی ڕانەگەیاندووە، پێدەچێت ئەو کاتە ئەوە بکات کە پێویست نەکات تیشکی سیاسی بخاتە سەر مەسەلەی ترەمپ. بۆ پاستی وەدەکۆسوارا، سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. پێدەچێت بەڵگەنامە دزەپێکراوەکانی ڕۆژئاوای کە زانیاری لەسەر شەڕی ئۆکرانیا لەلایەن ڕووسیاوە گۆڕانکاری بەسەردا کرابێت بۆ کەمکردنەوەی زیانەکانی خۆیان و گەورەکردنی زیانەکانی ئۆکرانیا. وێنەی بەڵگەنامە نهێنیەکان بە زمانی ئینگلیزی کە نیشانەی پۆڵێنکردنی نهێنیان لەسەرە لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا لە تویتەر دەرکەوت. شرۆڤەکاران دەڵێن پێدەچێت بەڵگەنامەکان دروست بن، بەڵام زانیاریەکانی تێیدا هاتووە پێش ئەوەی لە ڕێگەی سۆشیال میدیاوە بڵاوبکرێنەوە. دەستکارییان کراوە. ئەمە دزەپێکردنێکە بێ گومان کە مۆرکی پڕوپاگەندە و خزمەتگوزارییە تایبەتەکانی ڕووسیای تێدا دەبینرێن، بە شێوەیەکی سەرەکی ئەوەش بەهۆی ژمارەی زیانەکانەوە کە بە تەواوی مایەی گاڵتەجاڕییە، 17,000 ڕووسی و 75,000 ئۆکراینی. ئەم هەڵەیە بە تەواوی ئاشکرای دەکات و نیشانی دەدات کە هۆکاری سەرەکی ئەمەش بۆ ئەوە بووە خەڵکی ڕووسیا قەناعەت پێ بکەن تەنها 17,000 سەرباز کوژراون. بەڵگەنامە نهێنیەکان وردەکاری هەوڵەکانی ئەمریکا و ناتۆ بۆ بنیادنانی هێزەکانی ئۆکرەینیا لە پێش هێرشێکی وەرزی بەهار پلان بۆ داڕێژراو دەخەنە ڕوو، هەروەها زانیاری لەسەر گەیاندنی چەک لە ڕۆژئاواوە و مەشق و ئامادەیی سەربازانی ئۆکرەینیای لەخۆ گرتبوو. شرۆڤەکاران دەڵێن بەڵگەنامەکان باس لە ستراتیژیە مەیدانیە دروستەکان ناکەن و تەمەنیان پێنج هەفتەیە. زیاتر وێنەیەکی خێرا لە کاتی خۆیدا دەدات نەک پلانی شەڕ. هەروەها شرۆڤەکاران دەڵێن ئەو دزە پێکردنە دەستکاری کراوە بۆ ئەوە بووە کە ڕووسەکان و جیهان باوەڕیان بەوە هەبێت کە پەیوەندی نێوان ئۆکرەینیا و هاوبەشە ڕۆژاوایەکانی لاوازە. ئۆکرەینیا دەڵێت وا نییە. ئێمە هاوکاریی زۆر بنیاتنەرمان لەگەڵ هاوبەشەکانمان هەیە. هاوبەشەکان بە تەواوی تێدەگەن کە ئێمە چی و چۆن و لە چ قۆناغێکداین. لەبەرئەوەی گرنگە، دەبێت هاواهەنگ بین بۆ وەرگرتنی کەرەستەی تایبەت بۆ هێندێک قۆناغی شەڕ. پێویستە هاوبەشەکان لەوە تێبگەن کە بۆچی و بە چ بڕێک و چ پیداویستییەک پێویستە لە قۆناغە جیاوازەکانی شەڕدا. ئێمە هاوبەشەکانمان لە هەموو ڕووێکەوە ئاگادار دەکەینەوە. شیکاران دەڵێن سەختە کاریگەری بڵاوکردنەوەی بەڵگەنامەکان لەسەر شەڕە کورتخایەنەکان لە ئۆکرینیا بپێورێت. وریا کاڵێ بۆ لۆرێل بومان، دەنگی ئەمریکا، واشنتن. ئەو قەشەیەکی خرستیانی باجاڕی موسڵی لە هۆڵەندا دژیت نها ڤەگەڕیایە و ئیفتارین جەماوەری ji bo musulmanan li meha Remezanê li Mûsilê pêk dînitin. Wî gote peyamnêrê Dengê Amerîka Kawa Umer ku eve dê bibe sedemê bihêzbûna giyanê lêxweşbûn û dilfirehiyê. Qes Yohenna Martin ji welatê Holenda hatiye bajarê Mûsilê da ku rojane xarna fitarê li taxekê Mûsilê bo xelkê musulman amade ket. Ev qeşeye li Mûsilê ji dayik bûye û heta sala 2003 de jiyan li wî bajarî kiriye û piştî wî demî aware bûye Herêma Kurdistana Iraqê û dora koç kiriye dervey welatî. هەموو ساڵێ بەشداری ئەکەم لەگەڵ ئەو ڕۆژانەی کە ڕەمەزانە لەگە برا و خوشکە ئازیزی موسلمانەکان لە موسڵێ. هەروا هاتوومە کە پێیان بڵێم ئێمەش هەر لەگە ئێوەینە، هەر لە مێژووە پێکەوە هەستاینە، لە یەک قوتابخانە پەروەردە کراین، لە یەک جادە پێکەوە گەمەمان کردووە. ئەوەیە کە ناونیشانەی کە پێکەوە ژیانە. هەلبەت ئەڤ کەسە ڕۆژانە مل بە ملێ کرێکاران ئەو مژیلی ئامادەکردنا خارنێیە و ئارمانجا ویە سەرەکی ئەوە بۆ خەلکی دیار کەتن کو موسڵ باژارێ پێکڤەژیانێیە و ji ber ku ev şare yê gişt pêkhatan e. بەڕاستی ئەوە تەقریبەن لە بۆ سێ ساڵ دەڕوان بە بەردەوامی هەموو جار سحوری دەکەن و فطوری دەکەین گەنجەکانی موسڵی ئەوڕۆ بە تایبەتی کە لەگەریان ئیفتار پێکەوە بکەین و کە پێیان برێن ئێمەش لەگەڵ ئێوەینە و هەر شاد و بەختەوەر بن و کە تەمەشای پێشەوە بکەوە نا تەمەشای پشتەوە بکەن. بە دەعمی قەس مارتێن هەستاین بە ئامادەبوونی ئەم فتارە بەربانگەی بە ڕۆژی ڕەمەزان تەبعەن ئەوە دەکات ڕیسالەیەکی سەلام ڕیسالەیەکی تەعایشی. یوحەننا مارتن کوڕێ موسڵێ یە و یادگاری li vî bajarî hene، lewma di meha Remezanê de ew rojane li Mosilê amade dibît. Helbet pêşwext ew xerciyên xarina fitarê li kenîse û rêkxirawên xêrxwaz li dervey welatî kom diket. ملەتی خۆمە، عایلەی خۆمە، دڵی منە موسڵ، منیش لێرە فەترێک دەهاتم و دەچمە لە بۆ کەنیسەکان و خوێندەواریم لێرە هەبووە کە لە ڕێگای ڕوحانیەوە هەست دەکەم شاری خۆمە، هەست دەکەم برا خوشکی خۆمن لێرە، هەست دەکەم ئەوانیش پێویستیان پێیە کە هەست بکەن بەجێ نەماون. Xarina fitarê ji bo sedan kesan dihête amadekirin. Helbet vî qeşey ji bo rojanên cejnê planek heye ji bo zaroyan ku dilê wan xweş biketin û diyariyan li ser belav ket. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Careke dî em termê hûtekî mezin dibînin. Vir defavên deryaya Balî ye li Endonezya. Diyar e vî hûtî jî warê xwe winda kiriye û pêlên deryayê ew avêtiye li ser van defavan da ku xelkê wan deveran bi ecîbî berê xwe bidin mezinahiya hûtî ku di nav avên de mezin diyar be lê diyar e niha ber çavên wan diyar be. Li 2022 heta niha 18 hût bi vî rengî ketine ber defavan û mirine. Belê temaşevanên hêja bi vê çendên tên dawiya bernama îro ya Kurd Connection heta sibehî digihîne her şad û bextewer bin û Xweda hafiz.